Îro ev daxuyaniya me ji ber saziyeke me wek jin li Silêmaniyê Sayişê êrîşî saziyê kiriye, saziyeke rojnamevana ye. Rastî jî dijmin ji ni tirsê. Dijmin ji ne tirsê yan êrîşî saziyan nedikir. Ji ber ev 20 sal e karê vê saziya li wê derê karê jinê dikir. Heçî jinaka mesel eweke wê mişkileyeke wê hebaya xwe li vê saziyê digirt. Ji ber dijmin zanî ka ev sazî wê eyb û ozê di wan derînê holê êrîşî vê saziyê kiriye. Em jî wek jinê Şingalê em îro piştgiriya heçî saziya me a rojnamevana a saziyê jin kar û xebatê jin li kê derê be em îro piştgiriya kar û xebatê wan dikin. Ji ber kar û xebatê hevalên me pîroz e lomanekê de dijmin jî tirsê. Heka piştgirtiya vê sayişê nebaya nikarî êrîşî saziya rojnamevana li Silêmaniyê bike û wan rojnamevana bike hedef. Ji ber her carekeka li derekê zanibin eyb û ozê di wanê derkevine holê wê êrîşî rojnamevana kin, wê êrîşî saziyê jin kin, wê êrîşî her însanekî ke heyba wan derîne wê êrîş kin. Em jî îro dibêjin li vê derê em vî tiştî şermezar dikin, em vî tiştî qebûl nakin. Ji ber ka yanî li wê derê zanîn heke tiştê wan hemû wê derkevê êrîş dikin. Mixabin em dibêjin belkî Kurdistan hemû bibiye destek, bibiye dilek çi Bakur, çi Başûr, çi Rojhilat, çi Rojava. Lê mixabin ji her aliyekî ve dijmin dextê li wan dike ew êrîşî birayê xwe dikin, êrîşî xwîşkê xwe dikin, êrîşî her dereke wan e heke zanibin pêşketin wê çêbe êrîşî wê derê dikin. Em jî dibêjin em li vê derê de qebûl nakin û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.